Salvegera dehemîn ya Şoreşa Rojava pîroz be. Em dehemîn Salvegera Şoreşa Rojava pîroz dikin. Deh sal tijî dîrok, berxwedanî, serbilindî û bêguman rastiya şehîdan. Şoreşa serdemên awar tene. Civak û mirovatiyê di alî felsefî, cihînbûnî, siyasî, çand û jiyanî de bi awayekî kokdar vedguherînin. Di vê wateyê de Şoreşa Sedsala 21 jî Şoreşa Rojava ye. Şoreşa Rojava li hember her cure hovîtî, faşîzm, dagirkerî û komkojiyan parastina rûmet û pîroziyên mirovatiyê ye. Di demeke ku êrişên herî tarî û çavsorî bi ser hebûn û hêviyên gelan de hatin, keç û xortên gelê me bûne çavkaniya hêvî û cesaretê, bûne nîşaneya îradeya ji pola. Di demeke ku artêşên xwedîgiravî bi heybet û bi dewleta xwe dane paş û reviyan, van keç û xortan bi derfeta gelekî nizm, lê bi bawerî û îradeyeke bilind xwedane pêş û keremeta mirovatiyê parastin. Di heman demê de, piştî bindestî û dagirkeriya bi sedan salan, dikarîbûn xwe di demeke kurt de bi sazî û bi pergal bikin. Welatê xwe biparêzin û ava bikin. Taybetmendiya serekeya Şoreşa Rojava, bêguman Şoreşa Jinê ye. Di serdemeke ku bi navê ol, exlaq, namûs, kevneşopî û şaristanî li ser jinê û rûmet û bedena wê êrişên hovane pêketin, şervan û şoreşgerên jin ên rojava ji bo netewiya jinê felsefe, prensîp, xet û parastin zelal û jiyanî kirin. Ew dagirker û hevkarên wan ên ku di dema xwe de yan reviyan, yan jî şîrik û serpereştên van êrişên hovane bûn, niha mixabin, gefan li Şoreşa Rojava dixwin. Dixwazin di kesayeta Şoreşa Rojava de nirx, pîrozî û destkeftiyên herî xweşik ên mirovahiyê binpê bikin. Lewra, dem ew demek ku hemû keç û xortên mirovatiya paşverû dest bidin hev û îradeya xwe yek bikin û li hember van gef û hovîtiyan bisekinin. Her wiha saziyên ku bi navê mirovatiyê jî tev digerin, bêdeng nemînin û xwedî helwest bin. Îcar careke din tu dagirker, tu faşîst û qirker cesaretê nabînin ku gefan bixwin. Di dehemîn Salvegera Şoreşa Rojava de, em xwediyê rûmet û keda herî bilind, şehîdên vê şoreşê, careke din bi rêzdarî bibîr tînin, her wiha soza ku em ê ked û xed û têkoşîna wan biparêzin didin. Em weke zanîngeha Kobaniyê, bang li mirovatiyê û saziyên mirovî jî dikin, ku bi hêz û soz xwedî li van nirxan derkevin û li hember dagirkeran li refa pêş bin. Bijî Şoreşa Rojava, bimre dagirker û faşîzm şehîd namire. Bijî Şoreşa Rojava, bijî Şoreşa Rojava, bijî Şoreşa Rojava, bijî berxwedana Rojava, bijî berxwedana Rojava. Şehîd namire, şehîd namire, şehîd namire.